Bandoriyên vê pîvera zîrek çi bûyne li ser başbûna astê karebê, aya kariye demjimêrên karebê zêde biketin yan ne? Sûdên wê çi bûyne ji bo Wezareta Karebê? Vane jî wê ji mêvanên xwe bipirsîn ku birêz Kemal Mihemed, Wezîrê Karebê Hikûmeta Herêma Kurdistanê li stûdiyên me li Duhokê bi birêze ve dê digel me bîtin. Cenabê Wezîr dem baş, destpêkê cejna we pîroz bîtin. Tu bi xêr hatî. Destpêkê eger amaje bi vê çendê bikên berê cenabê Wezîrî. Çaksaziyên Wezareta Karebê bi şêweyekî giştî çi bûyne bo vê çendê ku astê berhem anîna karebê zêde bibîtin? Zor spas kak Ebas, cejna te jî û ya hemî bisilmanên cîhanê pîroz û mibarek bît. Bi rastî di vê kabînê de wekû karnama cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê li perlemanî pêşkêş kirî ku amaje bi hindê dabû dê çareseriya kêşa karebê ête kirin. Me her ev karname wekû plana wezaretê kire binama bo karê me yê rojane. Ev kare li ser ev plane li ser her sê sekterên serekî me cêbecê kir, sekterê beremênana karebê, her wisa sekterê veguhastina karebê û sekterê dabeşkirina karebê. Di warê beremênana karebê de me şiya di vî maweyî de em 615 megawatên karebê taze bêxine nav torên Herêma Kurdistanê de. Şiwana mihetê xebat 300 megawatên karebê bû, her wisa 165 megawatê karebê li germiyan ji ewan xazatê berî nûket hatine sotin û têkdana jîngehê pêt hate kirin, meşiya evê kom veken û em kene berhemênan, her wisa çend wehde li wêzgeha Dukan û Derbendîxan jî ku 150 megawatê karebê li wêrê jî hatine zêdekirin. Lewma heke em behsê beremênana karebê bikin, em şên dibêjin di vê kabînê de me 615 megawatê karebê zêde kirîne. Her wisa beremênana karebê bi tenê bes nîne, heke te torên berhev nebin ku ev beremênane bête veguhastin. Meşiya li seranserî herêmê hewe jî amaje pê day ku zêdetir 60 projeyên veguhastina karebê ew jî ku xutotên 132 KV li gel mihetatên 132 her wisa hêlên 33 li gel wêzgehên 33 û danana çendîn wêzgehên mobayîl ku ev ê gerok bo haletê emergency têne danan. Ev gujme jî ez bêjim hewe amaje pê kir 200 û belê. Ev bi infografîk me amaje pê kir projeyên kabîneya nama Hikûmeta Herêma Kurdistanê di çarçoveya Wezareta Karebê de. Lê pisyara min e, lewaneya pisyara gişt hawlatiyên Herêma Kurdistanê bîtin, kengî dê karebayê gehîne 24 demjimêrî. Îtir bela xelkî ji wan mualîdan û sergêjiya karebê û sirkêt hate xwarê û sirkêtê birinke vê vebîtin. Kengî dê bîte 24 demjimêrî. Kak Ebas, wekû jêrxane me 6700 megawatê dikare bi evroyê teyn. Zêdebarî ku di vê kabînê de 2493 megawatê dîtirê jî me wekû girêbest hindek ji wan yê ketiye di warê cêbecêkirinê de û hindek jî yê may. Bes ew berhemênana me hey tenê heta nûke 3500. Yanî heke em behsê planê jî nekin hema ew jêrxana li ber destê me teqrîben nûke 50 sedê ya etkarî de. Ev 50 sedê nûke dorê 16 saeta hindek kêmtir zêdetir em yê karebê den. Mena wê wextê me 6700 megawatt me hebin em dê şên vê kareba 24 saetî dabîn kin. Bes Kengî wê we hebin, kengî wê berhem ev amade bîtin. Ev şiyanê ku kengî dikevne warê cêbecêkirinê de. Belê. Belê, her ev bersive dê bo bînerê xwe deme diyar kirin. Eva me hey nike 50 sedê ew ê jêrxanê ya dikarî de. Pisyar ew e bo çîpa eva dîtirê nakevte dikarî de. Bi rastî ev beremênana karebê pêtivî dabîkirina sotemeniya pêtivî ye bo eva mêzgeha. Ewlewiyeta Hikûmeta Herêma Kurdistanê dabînkirina boça ye piştî hingê ew wezaretên xedemî ku xizmetê pêşkêşî xelkê xwe bikin. Li vêrê şiyan da heye em karebê bikene 24 saet belê dê li ser hesaba. Wezareta Darayî ku vêt ew budca li ber destê wan ewa ku pêtiviye bo moça bête serfkirin dê çîte sekterekê dîtirê. Lewma me wekû wezaret xwe guncandiye li gel dahatê herêmê bes aye heta kengî dê bi vî şiklî bît me planên her du wezareta wekû Wezareta Karebê teben girêdayîne bi Wezareta Samanê Siruştî ve ku li sala bê li heyva çar kemiyeka baş ya gazê dê zêde bît, wê gavê em dê şên wêzgehên xwe evê mayî jî bi kar bêxin. Her wisa heta heyva deh kak Ebas yanî çendîn wêzgehê dîtirê yanî di va sê heyva de dê kevine di karê de. Ji wana sê 29 megawatî Duhok û Hevlêr û Silêmaniyê Ev e hindek ji wan di heyva heft de û heyva heşt dê kevne di karî de. Mihetê Tasluce 51 megawat e, ev e jî dê kevte di karî de. Mihetê Dêralûk 38 megawat e, ew jî dê kevte di karî de. Her wisa 500 megawat li Baziyan ev e jî dê kevne di karî de. Yanî em şên bêjin heta dûma heyva deh çendîn tewlîda zêdetir dê ête di karî de û sala dahatî ku heyva çar bo pênc yanî em şên bêjin kêşa me heta hedekî baş dê çareser bî. Zor baş e. Kak Kemal, niha cenabê we hem wezîrê darayî ye, yanî he bibore her wezîrê karabayî ye hem wezîrê samanê siruştî ye. Kewater her du lana te çi problem nîne. Tu dikarî her du lana alîkariya vê yekê bike ku Di dahatî de weke te gotê, kareba eger nebîte 24 demjimêrî ji lê bigehî te 20 demjimêriyan di şev û rojekê de. Lê pirseka dike heye ka Kemal ku zor car xelk behs diket ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê niha hewl didet yan di plan de ye, di bername de ye ku sektorê karebayê bidete kertê taybet bo birêvebirinê ev jî wê bandoriyeka erênî yan bijin ya darayî li ser hawlatiyan dirust biketin. Ev e ta çend rast e? We plan heye ku Sektorê karebayê bidene kertê taybet. Kak Ebas, wekû sekterê karebê tenê dabeşkirin dê çîtev kertê taybet. Çunkî beremênan eslen 84 sedê kertê taybet e û ka her kesek îhsasê jî pê naket. Yanî gelek yanî wekî bêjin karkirina kertê taybet li gel kertê giştî ez bêjim ştekî êkcar baş e. Belê hemî berhevî yê hatine kirin û omêd in ku heta dûmaya salê ev e ev çî te warê cêbecêkirina bes çê dibît ji mêje her em yê behsê evê prosê dikin heta nike neçûye warê cêbecêkirinê de çinkî bi rastî Girêbesteka wisa bi sanahî nîne. Ev e êkem car e ku li Herêma Kurdistanê û seranserî Iraqê jî ev e bête kirin. Bes li zorbey alemê her vî şiklî karê tête kirin. Îdaredan û rêxistina karê dabeşkirina karebê dê mîn ne ku dê ête firotin ne ku ew e dê teslîm yanî tinê îdaredan wekû her girêbestek miqawilek karek hikûmî biket her wisa dê îdaredana evî sekterî jê te kirin. Vêrê çê bît em pisyar kem bo çi yanî berev kertê taybet biçin. Kertê taybet êk ew pêdaçûn û ew şiyanê li ber destê wan gelek gelek zêdetir in Yê ku nuke li ber destê me bo nimûne. Yanî ev li 2014 û heta nuke hîç damezrandinek nebûye. Îden ev karmendên nuke li Wezareta Karebê û li wezaretê dîtirê jî yanî geleş wan yê beriv teqaedê çin, geleş wan yê beriv karekî dî bi xwe dibînin, geleş wan yê îcaza werdigirin û rojane ev xedemate yê zêde dibin. Yanî heke em tinê Behsê dabeşkirina karebê bikin. Di vê kabîna nehê de ku di va sê sala de 328 hezar muşterek yê zêde bûn ser şebekê. Li beramberî wê heke tu bê heyvane çendîn karmend û ew yê teqaid bin û yê karî têlin û hindekî dîtirê bixwe çin hindek karî dîtirê dibînin lewma em bînin ku baştirîn Çareserî bo evê îdaredana sekterê dabeşkirinê rêka kertê taybet dabî. Yanî kertê taybet em xelkê xwe dilniya dikin. Ka Kemal, kertê taybet, kertê taybet dê şêt xwasteka hem hikûmetê hem hewlatiyan cêbecê biketin ku kerebê bikete 24 demjimêrî di demekê de ku bargiranî nebîtin li ser hewlatiyên Herêma Kurdistanê. Taben kareba 24 saetî evê eleqet bi evê kertê taybet ve nabît. Çunkî berhemênan yanî ew e ku ya vê karebê dabîn ket. Ew ew dîv planên wezaretê ye. Tinê ev e dê îdaredana evî sekterî ket. Ev e êk. Du yanî bila xelkê me piştrast bît. Hîç tesîrek nisbet hawlatî nabît. Bilekis dê gelek asankariyê te kirin. Bo nimûne heta em projeyekî nuke em encam den lazim em derxistey bikin û daxwaza temwîlê bikin û razîbûn tê te kirin û îlan û tehlîl û mutabea û heta tenfîz û ewane bes wextê kertê taybet bît çûyna heta ez evê daxwazî dikem çêbît ew dê 50 mihewîla în dan te mexzenê her wextê mihewîleyek têk çû êkser yanî bi danît û di wextekê qiyasî de lewma îdaredana evî kertî dê bîte barsivikiyek bo hawlatî jî û bo hikmetê jî. Zor baş e. Yek ji projeyên hewa pîverên zîrek bûye kak Kemal. Ew pîverê zîrek çi stîfadeyek, çi sûdek gihandiye Wezareta Karebê di demekê de ku hêjta kêşe problemên Wezareta Karebê her wekî xwe ne yan we bi wan pîverê zîrek neşiyaye yanî demjimêrên karebê hêjta zêde bikin? Kak Ebas, pîverê zîrek ev xwe navê wî pîver yanî kanê çend kareb tête mezaxtin bi rêka vî pîverî tête diyarkirin. Bes kontrolkirin û rêxistin bi rêka evî pîverî tête kirin. Bo nimûne yanî me behs kir 328 hezar muşterek yê zêde bûn. Me'l ilm beremênana me bi şiklî zêde nebûye. Heke ev pîverê zîrek torên herêmê de neba, ev tecawizat hate kirin, nuke ev e teqrîben em şên bêjin nemaye, ew muhewîlêt hatine sotin, yanî li 2019 me 48 hezar muhewîle hebûne, zêdetir 5 sedê ji wan hatine sotin, nuke teqrîben em şên bêjin sotina muhewîla her gelek geleka kêm bû her her em şên bêjin nemaye her wisa berî nike rêka edada ev karebat hate mezaxtin malat hate wergirtin çêbî xeletî tê de şaşî hebûne meselen reqemek zêde kêm bû mebleğek nûke ew nemaye pisûle heyvane derdkevît lewma em şên bêjin mifayet evî pîverî êkcar û êkcar zêde bûne yanî heke ev pîvere neba bawer bike ev demjimêrên me kareba me hebûye çêdibît em şên bêjin nîva wan jî nedibûn. Zor baş e. Kak Kemal derfet zanim ku cenabê te wezîrê samanên sirûstî jî niha hikûmeta Herêma Kurdistanê benzîna med'ûm ya palpiştîkar ji bo hewlatiyên Herêma Kurdistanê dabî dike. Lê gileyeka zor heye li ser xirabiya kualîta vê benzînê. Dîvçûnên hewe çareserkirina hewe çi be, wê çi bin û di heman dem de ev e dê berdewam bîtin ev corê benzînê? Kak Ebas wekû benzîna palpişt an ya med'ûm bi rastî me du corê teyn. Êkiş wan ewa bi 690 e. Ew ew berheme me 25 hezar bermîla em dene masfayê bo me tasfiyet ket. Milyon litir ê panzînê jê derdkevin ew 690 e. Eva dîtirê heke em sehkenê nukel zorbey panzîxana û esarê duwelî li alemê hemî ku yê berf zêde bîn çûn bi 1300 dînaran e. Nuke em yanî bi 1300 a bilanê bi 1200 a bî. Em ê 800 dînara evê digihîne hewlatê xwe 400 dînar yanî bazarî kêmtir. Taban evê teklîfa wê bawer ke ne kêmtir ji 22 milyon dolar heyvane tinê bo evê palpiştiyê bûye. Ya dîtirê jî taban danana muwasfat û ew standaratê alemiyê teyn her wisa li herêmê û Iraqê jî li dîf ewê kualitiya ewa ku ya normal çunkî sê corê teyn normal e û muhesene û super e me eva normal li dîf wan muwasfatê yê herêmê û yê Iraqê ev ê tê te We dîf kiriye ji bo kualitiyê ku kualîteya ya xirab be yan ya baş e? Kak Abbas, ez bêjim heke dîvçûn neba 247 panzî xane tinê heyva şeş dayê tatîne girtin. Mana wê eva destkarî yanî yê di vê de kirî û eve her sebeb bûye ku bêne yanî ev panzîxane bêne girtin. Teben bo vê lijneyeka wekî bijin ya berz bilind me hey ku Müdîr Amê Kanza li nav wezaretê û hemî rêveberên sotemeniya li parêzgeha jî endam in. Belê. Tiştekî giring heye yanî kewate hîn weke hikûmeta Herêma Kurdistanê ew benzîna med'ûm dema tînin dabeş kin li ser benzîxaneyan hîç problemek nîye, kêşeyek nîye, benzîneka paqij e. Lê ji aliyê benzîxaneyan destkariya kualîtiya wê tête kirin. Kak Ebas, ekîd eke destkarî nehatba kirin dê boçî 400 û yanî 247 panzîxane êne girtin ev êk. Du, rêveberên berhemên sotemeniya li parêzgeha ew endam in. Yanî ser çi esas dê wergirin heke neye dirust bît. Ev rêveberiye wextê her ev rêvebere wextê ev panzîne bi wan çît heke ne li dûv muwasifata bît eslan nayête wergirtin. Ya ewa tête wergirtin li dûv muwasifata dene panzîxana bes em na yanî delîl jî ser hindê ku ev jimara me amaje pê kirî ku hatîn daxistin ekît eva destkariyê tê de kirî. Yanî bilanê eve ya ron bî li dev xelkê me û xudanê diva panzîxana jî. Yanî em daxwazê jê dikin û îcraat jî dê li gelê nekirin ku ev ê bi serê xelkê neynin. Yanî sererayî ev ê palpiştiya darayî bo tête kirin. Belê, belê ev ê dê berdewam bît. Du melyon lîtrî dîtirê jî ya heyvan yanî rojane. Li gel ew melyona me gotî bi 690 yanî 3 melyon lîtr berdewam in bo seranserî herêmê. Birêz Kemal Mihemed Salih Wezîrê Karebê û Wezîrê Samanên Siruştî bi wekalet ji Dihokê ji stûdyên me digel me bûyî. Gelekî spas cenabê wezîr. Dest xweş, zor spas bira.